Belê qutabiyên xweştivî li bendê 12 li pişka yekê li waneya yekê li babetê tixum. Qutabiyên xweştivî piştî ku tu fêr bûyî ka madde çi ye, madde li çend tuxmeka pêk têtin. Da bizanîn tuxum çi ye, tu dizanî ku her maddeyek li çend gerdîleka pêk têt. Belkî ev gerdîle cûra û cûr bûn ne wekî yek bin. Hemî gerdîle wekî yek nîne. Ew cûrên wekî êk ku bêjinên heman cûr in, heman sîfetê heyn, bêjine wan tuxum. Tuxmê bo nimûne tuxmê asin an tuxmê alumînyum an tuxmê kalsiyum. Eger em pênaseke min maddeyeke ji êk cûr gerdîle pêk têt. Yanî ew cûrên wekî êk em navekî danîne ser wan cûrên gerdîle ew ên wekî êk heman cûr bêjinê tuxum. Tuxmê çi? An tuxmê asin an tuxmê oksîjîn dîv sîfetêt wan ew sîfetêt wekî êk ku hey. Tuxmê jî itşiyan danîne jêk cuda bikeyn bo madên sakartir çi bi karîna rêkên fîzyayî yan kîmyayî em neşên vê tuxmey zêdetir helweşînîn bêjîn ku li çê dîke pêk têtin. Helweşandin ne bi rêkên kîmyayî ne fîzyayî nahê te jêk cudakirin bo madên sakartir. Em bêjine tuxma madê pak yanî tuxum nimûneyeke bo madeyekê xawên pak. Boçî? Çunkî ji êk cûrê tuxmî yan jî ji êk cûre awêteyê pêk têtin. Sexletên fîzyayî kîmyayî diyarîkirî ne li heman tuxum de li her ceyekê hebîtin. Bûne em eger em behsî sexletên zêrî bikin yê pêk hatî li êk cûrê tuxmî Ev madeyeke xawê ne. Çi gerdîlê cûrên dîke yên gerdîlayên asin yan evî têdanî ne em bêjin eva madeyên pak. Yan elmas il tuxmê karboniyê pêk hatî, rêzbûneka rêk û pêk il êk cûrê tuxmiyê pêk hatî yê bêjin evane madeyên xawên an madeyên pak. Taybetmendiyên tuxman her tuxmekî hindek taybetmendiyên bi xwe ve heye. Yanî ev taybetmendiye yê heye eger ev tuxme li her cihekê hebît, li her erdekê her zirûfekî de hebîtin, dê her ev sîfete hebin, ev tay muwasefate an ev taybetmendiye dê hebin. Bo nimûneke gazeka hîlyum em keyne pivdankê de an li derve bîtin, ev her dê sîfetê wê ew e ku gaza hîlyum madeyekê tuxmekê sivik e, çiriya wê ya kêm e. Yan jî gazekê dî bo nimûne krom madeyekê qurs e yanî gazeka gazekê qurs e ku em dikeyne balone dê ev balone kevîte ser erdî. Çunkî çiriya wê ya zûr e, baristaya wê zûr e. Berûvajî wê ku me behsî hîlyûmê kirî, baristaya gerdîla wê ya kêm e yanî çiriya wê ya kêm e. Demê em dikeyne balonekê de ser dikevît. Yanî her tuxmekî an taybetmendiyên bi xwe ve yên heyn ev muwasefate bi wan ve girêdayî ne. Nasîna tuxman bi zanîna rewiştên wan. Em şên hindek tuxman destnîşan bikeyn bi nasîne ve bi çi? Bi zanîna rewiştên wan eger em rewiştên wan bizanîne ve. Çunkî her me gote te her gerdîleyekê yan her tuxmekî hindek taybetmendî tenê li wan de yê heye. Ev taybetmendiye hemî gava yê heye. Bo nimûne kobaltî, kobaltî pila şilbûnê wan sixletekî fîzyoyê wê ye. Pila şilbûna wê 1495 sîlîzî ye. Yanî eger me vêt ev madde ye em li doxê reqîb gorîn bo doxê şilî divêt pila germiya wê bikeye 1495 sîlîzî hingê dest bi şilbûnê ket. Û çeriya wê jî 8.9 gram ser sentîmetr sêca. Û geyîner e bo tezwê karebê yanî kehrebê jî digehînîtin. Her wesa wiza germiyê, germiyê jî digehînîtin. Û kalêkê digel oksîcîna hewayî naketin. Neşêt gel oksîcînê kalêke yanî jengî nabîtin. Her madeyekî hindek sîfetun an ku taybetmendî an rewiştên fîzyayî û kîmyayî yê tê de hey em pê dinasîne ve ku ev e ew made ye. Yan bo nimûne asin hêmaya kîmyawî Fe ye. Pila şilbûna wê 1535 sîlîzî ye û çiriya wê 7.9 gram ser sentîmetr sêca ye, geyîner e bo tezûyê karebê. Herwesa û wiza germiyê digehînîtin. Digel hindê de û digel oksîcînê oksîcîna hewayî de kalêkê diket, jengê pêk tînîtin. Ev e taybetmendiyê fîzyoyî û kîmyayî ev ne. Herwesa me madeyekê dî yê heye nîkil. Ew jî her nêzîkî asinî. Pila şilbûyê wê 1455 sîlîzî ye. Çiriya wê 8.9 gram ser sentîmetr sêca ye û geyîner e bo tezûyê karebê herwesa û wiza germiyê jî. Digel oksîcîna hewayî kar naket yanî jengî nabîtin. Hindek taybetmendî heye em şên mada pê destnîşan bikin. Eger em va sîfeta binasîn em dê şên va tuxma lêk beyne derê. Polênkirina tuxman li dûv rewiştên hevpişkên wan. Ku em sîfetên an ku rewiştên tuxma bizanîn, em şên bi xwe bo sanayîtir kirinê de em zêdetir pişeyên ser bixwînîn û me bi sanayîtir bin, em dê keyne komele komele an ku keyne xişteyekê de dê rêz keyn. Li dîv çi? Li dîv rewiştên hevpişkên wan, ew ku ewên ku sîfetêt wan hindiyek nêzîkî yek in wekî yek in, em danînine nêzîkî yek û du, ew ê dijî Ev ê ku sîfetê tu wê nêzîkî yek wekî yek danîna rexekê dî. Bo nimûne ve xişto xolî tê de yê hatîna rêzkirin. El mîtal ev ê rengê risasî yê dî mîtaloîd û nen mîtal. Dihên xwînîn ku sîfetên mîtalan çi ne, mîtaloîda çi ne û nen mîtala çi ne. Kanza ev ê em bêjinê mîtal cûrê Êkê em bîjnê kanza an mîtal id birîsqin û herwesa wiza germê û karebê baş gehînin wekû nimûne asin û mis eve hem kehrebê û germiyê baş gehînin kanza. Na kanza an nen mîtals tuxmeke wiza karebê û germê baş nagehînît wekû gûgird û brom eve ne germiyê û ne karebê herdukan nagehînin. Yê dî em bijnê nîmçe kanza. Nîmçe kanza tuxmeke rewştên her êk ji kanza û nakanzayê hene. Wekû silîkon û boron. Evane hindek sîfetên nakanzayên hene û hindek sîfetên kanzan jî hene. Yanî kermiyê an piçek gehînît piçek nagehînît. An keherebê her wisa. Ev ê di navbeyna kanza û nekanza em dibêjin evane nîmçe kanza. Kurtiya babetî, Tuxum ew madeye ku tişandanî ne ji yek cuda bikeyin bo madeyên sakartir. Madeyên xawê nimûneke ji madeyê êk tuxmî yan êk awête. Tuxum dabeş dibin bo sê komalan ew jî, kanza, nakanza û nîmçekanza.